Behzad wek heval û hogirî wî dostî wî nas kirin, şexsiyak îçtîmaî bû bi îmtiyaz di muhîtê xwe de, di Dêrikê de cihê îhtîrama xelkê bû, wî teqdîra xelkê dikir, wî îhtîrama alemê dikir, tevda jê hez dikir, îhtîrama wî dikir. Di nehiyê xwe yî theqafî de theqafeta wî baş fire bû. Însanekî bi rastî jî camiî bû ewelen dûr yanî theqafeta wî am gelkî fire bû, baş bû di van mesailê xwe de. Di canibê siyasî de însanekî Were xwedî mewqif bû, xwedî re'î bû, ji gotina xwe fedî nedikir, ji gotina xwe netirsiya, însanekî xwedî mewqif bû. Ji medresa Berzaniyê nemir dirûsê xwe girtibûn. Însanekî bi rastî jî Berzanî bû heta li Esêm û û dîfa di ber vî nehcî de, di ber vê rêbazê de dîfa bi xurtî dikir û di ber dikar û xebat dikir. Me hevdu nas kir wextê encûmenê, tesîsa encûmenê hetanî civatê wê di wir de jî em bi hev re muşarek bûn. Însanekî di edaa xwe de, di mewqif de wê çerxê meseleyê muarede û zam çi nuh bû, alim newêrî bi mewqif bida, ditirsiya, ewî xweşik mewqif dida, bi duristî mewqif dida, muşarek bû di şoreşa Sûrî de, muşarek bû di muzahirat û îtîsamata de. Însanekî bi rastî jî ciyê rêzgirtinê bû ji her hawê xwe de. Dûr bi rastî ew ew nes'a xortanî pê re hebû yanî ma diyê wî 63 64 bi vî rengî bû ew ew himmeta xortaniyê pê re xurt bû bi himmete û neşatek zêde kar dikir. Ji ber vî hewî jî bi rastî jî ez dibêm ew însaneye yanî bêtir tehiya mewqifê xwe çû yanî hat îxtîtafkirin ew û Behzad Dorsin û xortê pê re jî Nîdal Uthman seyara Nîdal Uthman bûn. Hat hat îxtîtafkirin di 24 ê meha diha di 2012 de lê berî wê du cara hatibû tehdîdkirin roja 23 û 22 ê nefsa meyê hatibû tehdîdkirin û heta li gor ehlî digotin lê jî digeriyan. Ji ber vê yekê eger ê ê Muselehîn ew quwetê ê tabi'ê PYD'ê eger dibê ne em in û ne li cem me ne, em dibêjin bi delîl qata ge ew in û bi delîl qata sew wextê ew bin ew in wextê ne ew bin jî ew in mesûliya wan e ji ber gi di menteqa wan de ji ber gi di menteqa Dêrikê û wê çaxê eskerê wan hebû wê çaxê quwatê wan hebû wê çaxê xelk wê çaxê jî digirtin em dibêjin mesûlî ew.